لداویە مەها تیرمەها 2012 ji bo yekem car kampa Ze'terî li Ordonê nêzik sînorê Sûriyê hat vekirin. Di nava kêmtirî salekê de hejmara penaberên Sûrî li wê kampê bi 1000 zêde bû. Ne penaber û ne jî Komîsyona Bilind a Netewên Yekbûyî jî ku serpereştiya wê kampê dike, nizanin kengî ew penaber wê karibin vegerin welatê xwe. Refugees have realized that even though they want to return, نها پنابر دویەکێ گشتنە کو ئەگەر بخوازن ژی ئەو نەها نکارن vegeren ئەو هەست dikin ku nişteciyên virin em û desthilatdaran jî hest dikin ku penaber li vir dimînin û em nizanin heta kengî li vir dimînin. Said, well, the refugees are going to be here for a while. We don't know how long. Penaberan dest bi kar, kirîn û firotinê kirine û hewel didin ku piraniya pêdawîstiyên xwe nava kampê de peyda bikin. Her li wir cilê bûkan û kelûpelên ahinga guhestinê û zewacê bi dest wan dikevin. Yek ji jinên ku di nava kampê de zewîciye niha xudan du zarokên cêwî ye ku li kampa Ze'terî ji dayîk bûne. Çimkî bi sedema derenghatina ambûlansê li bin konê dayîka xwe ji dayîk bûne. Take hêviya wê dayîkê tenê siberojeke baş ji bo we her du zarokên cêwî ye. Ez tiştekî li ser siberoja xwe nizanim. Lê hêvîdarim ku siberojeke baş ji bo zarokê min hebe. Beşek ji penaberan xwepçandina şetlan û şînahî jî mijûl dikin. Çimkî beşekî mezin ji wan ti karê wan nîne. Cum'a cotyarekî Sûrî ye. Wî li gel xwe tovê çendîn corên şînahî aniye û li nava kampê dest çandina wan kiriye. Em tenê rodinin. Ti kar nîne em bikin. Eger tu herê derve, tê çi bikin? Tiştek nîne. Em li virin heta em vegerin. Lê em nizanin kengî. Em naçin deverekê heta em karibin vegerin welatê xwe. Ordon 629,000 penaberên Sûriyê li xwe girtiye. Ji wê hejmarê 100,000 kampan de dijîn, ku tenê kampa Ze'terî 81,000 penaber li xwe digire. Beşekî mezin jî li nav bajarên Ordonê belav bûne û li benda alîkariya diravî û xwarinî yan Netewên Yekbûyî ne. Sên Umer, Rûdaw.